Ev pasek ne ji rêzê ye û sekinandina wê li vê derê jî ne tiştekî normal e. Navê wê pasa vegerê ye ku ji bo gelê Efrînê yê li Şehba penaber ew sembola vegera Efrînê ye. Pasa vegerê di merasîmên cengoriyan de, meşan de û di her çalakiyekê de tê bikaranîn. Vê pasa me çêkirî ji bo meşa, manê meşa, manê merasîmê şehîda em hifle ji zarokan re çêdikin, em tevî meşa dibin, çi hifle tê xwestin em çêdikin û vê pasa jî ji bo em pê vegerin Efrînê û hêviya me jî Efrîn e. Hêviya me jî Efrîn e, bi vê pasê em ê pişê giya de bimeşin. Pasa vegerê li Şehba ji hev ketîbû û kar nedikir. Lê karsazên Efrînê ew ji nû va çêkirin û xwestin ji bo gelê penaber bikin diyarî. Lewma ew bi baldarî dimalînin û paqij dikin. Me anî bes şosê wê hebî tiştê wê nîne. Me anî li viderê bi ew çêkir yanî me sînaa de taswîc kir, me motorê wê çêkir, tekerê wê wê ecer kirin, bi wê wê bî me taswîc kir û hevalê me sînaa me me re hare kirin hev posa manê Efrînê me çêkir. Qiçkê Efrînê ne em. Li ser pasê Efrîneke biçûk hatiye nexşandin. Wêne û nîşaneyên navdar ji xoza û deverên çiyayê Kurmênc hene, ji dara zeytûnê de bigire ta şûnwarên dîrokî û nîşaneyên bajarê Efrînê weke peykerê Kewayê Hesenkar û qada Newrozê. Ji bo miletê Efrînê Efrînê ji bîr nekin. Wek niha me sûretê meydankê pêxistî. Meydankê em diçûn ber, der, miletê me diçû ji xwe re şahiyê xwe, kêfê xwe dikirin. Weke duwara Kawa, Kawa Hedad, ew jî em pir tê re çûne hatine, em pir bi bîrê xwe tînin. Ji Efrîna xwe ya rengîn dûr in lê hêviyên vegera ser axa wê qet nabirin. Efrîniyên penaber ji dîtina pasa vegera Efrînê moralê distînin û biryardariya xwe tînin ziman. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.